Şehîd ronahiya rêya me ne. Wek tê zanîn subahîna du suba heştê odarî ye. Roja jinên kedkar yên cîhanî ye. Em destpêkê vê rojê hemû jinên kedkar yên cîhanê, hemû jinên şoreşger, jinên Wargeha Şehîd Rostem Cûdî û hemû jinên vi derê amede pîroz dikîn û di tekoşîn û berxwedana wan ya ji bo azadiyê de serkeftinê dixwazîn. Her wiha hemû çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hem li hundir hem derve li zîndanan hemûyan çalakiya wan silav dikîn û serkeftinê jê re dixwazîn. Hevalên hêja Rêbertiya me berê 26 salan bi komployekê hêzên hegemonîn emperyalîstîn dagirker radestî dewleta Tirkan kirin. Mînakî nû cîhanê de pir kêm e. Bêbextî li rêbertiya me kirin. Emelên wan yên qirêj hebûn. Dixwestin di şexsî rêbertiya me de li ser civaka Kurd û civakên bindest planên pir qirêj bimeşînin. Tabî Rêber Apo heta astekê ev plan projeyên wan yên qirêj vale derî xist. Berxwedanek bê hempa li girtîgeha Îmralî meşand. Li ser rêbertiya me îşkenceyekê pir giran heye. Tecrîtekê pir giran heye. Têkiliya rêbertiya me bi civakê re û derve re qut kirîn. Tabî Rêber Apo em dizanîn destpêkê ji bo civaka Kurd û civakên bindest gelek tişt afirandiye. Em wek civaka Kurd ji tunebûnê xelas kiriye. Dijmin digo ewan bi xwe ev tiştê digotin. Got me pirsgirêka Kurd beton kir nexamd îdî şîn nabit. Rêber Apo bi berxwedana xwe civaka Kurd şiyar kir. Asta niha civaka Kurd gihiştiye keda Rêber Apo ye. Rêber Apo di milî siyasî de, di milî çandî de, di milî ziman de, di milî huner de, di milî azadiyê de gelek tişt civakê re afirandiye. Ji bo vî yekê em deyndarî Rêber Apo yîn. Rêber Apo ji bo xwe tiştik nekiriye. Ji bo malbata xwe tiştik nekiriye. Ji bo eşîra xwe tiştik nekiriye. Ji bo netewa Kurd û ji bo mirovahiyê hemû xebata we li ser wê esas bû. A ji ber wî yekê em deyndarî Rêber Apo yîn. Berpirsyartiyên me heye li hemberî Rêber Apo. Pêwîst e em deynî xwe ser xwe rakîn. Em ê çawa rakîn? Şert û zirûfên niha Rêber Apo tê de pêwîst e em ji wan şert û zirûfên zehmet zor xelas bikîn. Ev e bi çi çêdibe? Bi berxwedanê çêdibe. Em wek civaka Kurd pêwîst e em berxwedanê xurt bikîn. Hemberî faşîzm, hemberî dagirkerî em tekoşînê xurt bikîn. Em Rêber Apo fizîkî azad bikîn. Wî demê em dikarîn em bêjîn me deynî xwe li hemberî Rêber Apo me ser xwe rokiriye. Hevalên hêja vê bûneyê em wek Wargeha Şehîd Rostem Cûdî li hemberî rêbertiya xwe erk û berpirsyartiyên xwe heta ji me bê em ê pêk bênîn û em banî her kurdek dikîn, her mirovek dikîn. Em dibêjîn berpirsyartiyên xwe xweyî derbikevin. Ji bo Rêber Apo em nav xwe de fizîkî em bi hev re jiyan bikîn, tekoşîn û berxwedan xurtkirina. Tu dî rê tu dî çare nînin. Jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Serkeftin bi şan.